Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 28. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Werger Ebdulezîz Xetîb. El-Faslu Rabi'a Eşere fî Musahabetî Îxwanis Selah. Beşa çardehê derheqê hevaltiya dostên qenc de. Înne lil-musahabetî te'thîran fî iktisabîl exlaq, fetasluhu exlaqul mer'î bi musahabetî ehlis selahî we tefsudu bi musahabetî ehlil fesad we lîzalîke qale şaîr. Gelek tesîra hevaltiyê heye li ser destxweêxistina exlaqê spehî. Exlaqê mirov bi hevaltiya însanên qenc diselihe û bi hevaltiya însanên neqenc jî difeside. Di vê mijarê de şair gotiye. Ra'eytu salahel mer'i yuslihu ehlehu ve yu'dihim inde indel fesadi iza fesed. Yu'azzimu fid-dunya bi fadli yu'azzamu fid-dunya bi fadli salahihi ve yuhfazu ba'del mewti fil ehli vel weled. Ez dibînim ku qencîbûna mirovî derdûrên xwe derdûrên xwe jî qenc dike. Qencbûna mirovî derdûrên xwe jî qenc dike. Wextê ku fesidiye jî wan jî difesidîne. Kesê saleh bi qenciya xwe di dinyayê de hurmetê dibîne, piştî mirinê jî di nav ehlê xwe de nav nayê jibîrkirin. Weqale Ebû Bekr el-Xewarzemîyû, La tashabil keslane fî halatihî kem salîhin bi fesadî axere yefsudû. Edwel belîdî îlel celîdî serî'etun wel cemru yûde'u fir-remadî feyexmudû. Ebû Bekrê Xewarzemî gotiye, Tu cara hevaliya tembelî neke. Gelek qenc hene bi hevaliya neqencan fesidîne. Bilavbûna derdê ehmeqiyê bi lez e bal aqiliyê va. Bilavbûna derdê ehmeqiyê bi lez e, lez çêdibe bal bal aqiliyê va. Çawa ku pêlûxê agir di nav xweliyê de ditefe. Çawa ku pêlûxê agir di nav xweliyê de ditefe, welî bilavbûna ehmeqiyê jî derbazî derbaziyê aqil aqilmend dibe. Ve enşede Elî ibnu Ebî Talîbin, Fela tashab exes-sûî ve îyyâke ve îyyâhu, fekem min cahilin erda helîmen hîne axâhu, yuqâsul mer'u bil mer'î îzâ mel mer'u mâşâhu. Eliyê kurê Ebî Talib gotiye, Hevaltiyê neke bi dostê neqenc, xwe jê dûr bigire, wî jî ji xwe dûr. Xwe ji dostê neqenc dûr bigire, wî jî ji xwe dûr bigire. Gelek cahil hene daê xistî kesê bi eqil bi hevaliyê. Yanî kesê aqil bi aqil daê xistke, kesê cahil. Mirov bi hevalê xwe tê naskirin dema bi wî re diçe rê de. Dema bi hevalê xwe re rê de çûye, rêya jiyanê de rêva çûye, hingê mirov bi dostê xwe tê naskirin. Weqale ba'dul hukemai, El-exu s-salihu xeyrun leke min nefsik, li'enne n-nefse emmaretun bis-sû' wel-exu s-salihu la ye'muruke illa bil-xeyr. Eqilmendekê gotiye, Dostê saleh ji te re ji nefsa ruhê te çêtir e. Dostê saleh, dostê qenc ji te re ji nefsa ruhê te bi xwe jî çêtir e. Çimkî heçîke nefs nefs e, daîma neqenciyê emir dike. Hoyê însanî dide li ser neqenciyê. Lê dostê saleh, dostê qenc ji xeyrî qenciyê te lê hoy nade. Weqale ehadu şu'erai. Sunil wudda illa anil ekremîn we men bimuaxatihi teşrufu we la texterir bi zewî xelletin we în mewwehû leke ew zexrefu. Şaireke gotiye, Dostbûniya dostbûniyê incex bi xwedan kerema re bike. Kesê comerd û xwedan kerem û esîl re dostîtiyê bike. Ewên ku tu bi tu bi dostîtiya wan şerefê bibînî. Bi wayên ji bo feyda xwe hevaltiyê dikin nexapî. Nexapî bi wayên ku ji bo menfeeta dinya xwe hevaltiya te dikin. Bila heskê ji te re xweş bikin xweş bikin û şêrîn bêjin. Bila heskê ji te re dirûmê xweş bikin û peyivên şêrîn jî bêjin, nexapî bi hevaliya wa. وقال آخر الناس شتى إذا ما أنت ذقتهم لا يستوون كما لا يستوي الشجر هذا له ثمر حلو مذاقته وذاك ليس له طعم ولا ثمر. Yekê din gotiye, Însan ne wek hev in. Tu tu biceribînî, tu biceribînî tê bizanî. Însan ne wek hev in, heke tu biceribînî tê vê bizanî. Eynî weke darên fîkî jey cuda ne. Ev dar fîkiyê wê şîrîn e, şîrîn û tehmxweş e. Eva din ne tehma wê heye heta ne fîkiyê wê. وقال صفي الدين الحلي صاحب إذا ما صحبت ذا أدب مهذبا زان خلقه الخلق ولا تصاحب من في من في طبائع من في طبائعه شر لأن الطباع تسترق. Safiyuddînê Hillî gotiye, Wextê te hevalî kiriye, hevaliya yê xwey edeb bike. Însanê xwedan edeb û edeblî hevaliya wa bike. Bila bi terbiye bit, xulqiyeta wî xemiland xemiland be exlaqê wî. Xulqiyeta wî yanî ser û berê wî bila spehiyadahiya bedena wî xemiland be exlaqê wî. Bila exlaqê wî bedena wî xemiland be. Bi yê bi yê firşkê wî firşkê wî de neqencî heyî re hevaliyê neke. Ew ê li firşkê wî de li tebîetê wî de neqencî heyî bi wî re hevaltiyê neke. Çimkî exlaq û tebîet ji yekê bal yek din ve sîrayet dikin, dibeyîn hevû di exlaqê neqenc û yê qenc jî. Dest û birayên delal vîdyoya me dirêj bî em ê li vê dê bisekinî lê behsa me xilas nebî ev vîdyoya me ya pişiyê de piştî vê de xwedê hez ke em ê vê behsê xilas bikî. Bimînin xîr û xweşiyê de.